Mala vajdi bedre ya abi. Çavdariya Mafê Mirovan diyazê tîrmeha 2016 de raporta xwe li ser şerê li Herêma Kurdan bi taybetî jî li ser cizîrê weşand. Di raporta Çavdariya Mafê Mirovan de rexne li Tirkiyê hat kirin ku Tirkiye ji bo sivîlên hatine kuştin nahêle lêkolînên berfireh bêkirin. Pispora Çavdariya Mafê Mirovan Emma Sinclair Webb li ser raporta ku amade kirine ji dengê Amerîkayê raxivî. Yani böyle kesinlikle Birleşmiş Milletler insan hakları ekibi. Sinclair Webb dibêje bi taybetî Tirkiye bila destûr bide ekîba dewletên yekbûyî divê were û lêkolînên berfireh bike ku li vir mafên gel zêde hatiye binpêkirin û divê ev bê rapor kirin. Sinclair Webb got em bangawazî li dewletên ku şîrîkê Tirkiye ne NATO û Yekîtiyên Ewropayê dikin da ku werin bi şert û mercên xwe li cihên ku şer çêbûne lêkolînan bikin û ev yekê jî rapor bikin. Her wiha Çavdariya Mafê Mirovan bi lêkolîna xwe cihên ku hatine wêrankirin bi resman ji peykê rapor kirine li cizîrê di tax bi tevahî xerabûne. Û Sinclair Webb li ser vê yekê dibêje li cizîrê du kolanên ku hatine wêrankirin de medît ku li vir xendek tune bûne û malên ku hatine wêrankirin bi topên hewanan yên hêzên dewletên hatibûn wêrankirin. Bizim incelediğimiz bölgeler, özellikle dağ... Emma Sinclair Webb, Balkışan ser kuştuna sivilen u got jiber astengiyan en bi berfirahi tenegiştin encamin her sivilen kuştu u got de semede listeyeke direş hebu hecmara sivilen kuştu 66 bun. Kumeduhas em hemiyan le bikolun. Aileleriyle görüşmek, yani özel izinler, özel görüşmeler. Emma de bije bi hazaran kez jimalin xwebun u... Notu 5000 metrekare cih tev hata veren kırın u bebe yeki diru kavan kesen hata tüne kırın. U dibice emweki destrejiya li ser mali van kesen dibinin. Aslında Cizre'de herkes büyük mağduriyet yaşadı. Emma di davi axaftin axwa da got makezaguna ku di 3 Haziran 2016 de de parlamena Türkiye'de derbas bu jibo me xemdariye ku devlet dibice bebe makezaguni edi leşker u hizin devleti bi destûra dewletên nayê darzandin ku bi vê yekê kuştinên sivîl tên veşartin. Hêjayê gotine ku heta niha li ser cizîrê û herêmên Kurdan yên ku şer têda hebûn gelek rapor hatin amadekirin û ev rapor hemî rastî tundiyên dewletê hatin. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.